Bele temaşevan hêja ji bo gotûbêjeke bêhtir li ser daxuyaniya Qesediye derbarê diyarkirina çarenivîsa girtiyên ku ENKS ji wan re pêşkêş kirî mîmandariya Birêz Nûrî Birîmo endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye kiriye. Birêz Nûrî destpêkê de tu bi xêr hatî. Daxuyaniya Qesedê derbarê ew raporta wan ya diyarkirina çarenivîsa ew nabên ku ENKS ji wan re pêşkêş kirin ku deh nabûn. Çawa dinirxînî, çi şirovê jê re dikê, jê re dikê, gelo daxuyaniyeke heta çi astekî bi cidîbûn li ser hatibû rawestandin? Yanê dizanê bi rastî de tiştekî muteweqe bû ji hêla me de, çi wek Partî Demokratê Kurdistan û çi wek ENKS. Daxuyanek wisa ji erebî jê re dibêjin luxetî tehwîş. Ğumğum yanî tevî em giş zanin dibêjê el-i'tiraf bil-xeta fedîle. Yanî cada kurdî ne ku ême, ême tecrûbê me bi PYD re dirêj e. Em dizanin ne ceddî ne û ji destpêkê de, ji destpêka şoreşa Sûriya de yan jî krîza Sûriya ji roja damezrandina ENKS ê me wek Partî Demokratî Kurdistan wek ENKS me hez kir PYD di nav mala kurdî de bê nerê nekeve hembêza Şamê yan hembêza xeyrî kurd a. Belê. Lê PYD ew riya din tefdîl kir û bû wekîlê rejîmê. Û berê rejîma Esed wek ehkam urfiyê li hemû menatiqê kurdî tetbîq dikir. Rejîma Esed Kurdistana Sûriye teslîmî PYD kir û PYD bû hakimekî urfî ji Efrînê de heta Dêrîkê. Yanî wextê bû hakimekî urfî ji Efrînê de heta Dêrîkê û dest bi qem'ê Dest bi rûxandinê xwepêşandana, dest bi kuştina xelkê xebatkarê me li Efrînê, li Kobanê, li Amûdê, li Elî. Ji hînga de PYD mesûl e ji ber her kiryarek, girtinek, sotandinek, nizanim çi, ji ber her tiştekî va mesûl e. Daxuyanî dihu yanî yan bi xwe dikenin yan jî ji wan e cada kurdî tê nagê. Ene kesê bide hêlekê. Îme yekem tişt ez hez dikim tiştekî bêjim. Ne wek partî ne wek ene kese em ne bi tesîdê re ne. Û kes nikane muzawedê li ser me bike ji bo yekrêziya mala kurdî. Ji roja partî hatî damezrandin em di hembêzek kurdî de bûn û em ji zikekî kurdî derketine û em bergiriya doza kurdî dikin û me tim yekrêziya mala kurdî xwestî. Û me piştî şoreşa Sûriyê ENKS çêkir. Û heta roja ENKS çêbû me lava dikir, me destê PYD maç kirin werê di ENKS de hazir bê. Hazir nebû û me temenê wê da. Şehîd Nasredîn Berhek bi destê wan hat kuştin. Yanî piştî heyt sal wek hakimekî urfî ji herêmê kurdî re wa teamulê îcabî ji hêla ENKS'ê de. Hewlêr yek mubadera me bû. Piştî kuştinê Efrînê û mala Şêx Nehsan sê şehîd bi hev re. Hewlêr du mubadera me bû. Dihok Kobaniyê du çû mubadera me bû. Me dihok. Û wextê Mezlûm Kobaniyê ew mubadera derxistî, me bi sîngekî fere û bi hembêzik vekirî, me got ehlen we sehlen ji va mubaderê re tevî me zanî ne ceddî ye. Ji rojê mubaderê Mezlûm Kobaniyê derketî mubadera di zikmakî de, di makzayî de miribû. Çimkî çi gav ceddî PYD ji ber wan mubaderê ve neavêtine. Ew gihîşt beyana dûnî. Baş e çawa yanî tu dibêjî wellahî yê ene kesê nehin eva filan tişta bûye ew di wextekê de em hebûn em Muhammed Îdrîs Elo parêzer e, mala xwe li Efrînê li gereka Eşrefiyê asayîşê PYD ji nav malka ji nav zarokê wî birin. Girtin. Tu dibê wendakirî çawa yanî li sehra wenda bibî. Evna girtî ne. Girtî ne, girtî ne. Û heta gotina xetif jî revandî jî ne ne girtine. Çimkî xêra sulta ye. Sultak hakim e. Bi şêweyekî urfî menatiqê kurdî hukm kirine. Siyaset qedexe kirine. Mekatibê te girtine. Ala Kurdistanê qedexe kirine. Û çi beyanek wek to nîye? Wela em ne mesûl in. Kî mesûl e? Yanî asayîşên din li Efrînê hebûn çûn Îdrîs Elo girtin. Baş e, şahid ala al-asr. Mamoste Ebdurehman Apo. Hevalekî me qiyadî ye. PYD girt, kir hepsê, PYD teslîm rejîmê kir û PYD ji nava ji rejîmê. Yanî ev beyanê du xumxumek e û ne ne di ciyê xwe de ye û ev ew mubaderatê yekrêziya kurdî çi ji hêla me de çi ji hêla wan de yekrêziya mala kurdî têk didin, hildiweşîn. Aniha dêvla wê eger fi'len PYD ceddî ba, wek çû enekese ceddî ye û ceddî ye li ser yekrêziya mala kurdî, wê di beyana duhû de îtîrafat bikirana. Gelek xelk hev dikujê dibêje baba min birê te kuştî bes tu me af ke. Aniha balafirê Ukranî li Îranê ket, ket, neket, çawa bû nizam çi Îranê îtîraf kir dibêje wellahî wisa ye me kirî. De ka werin hûn çi dikin bikin yanî divê PYD îtîraf ke çimkî hakim e. Ne hakimekî normal, hakimekî urfî. Çimkî destikê rejîma Esed. Nesredîn Berhik, ewan kur. Behzad Dorsin. Pêş wê Behzad Dorsin tehdîd bû. Mamoste Behzad Dorsin PYD girt. Wan girt, wan bir. Ne wela di beyanê xwe de wendayî, ne wendayî ne. Te girtine. Xelkê di hepsê te de dîne. Xelkê Behzad di hepsê te de dîne. Xelkê Îdrîs Elê di hepsê te de dîne. Tu çima tu tu înkar? Wela yak li Şêx Meqsûd, Şêx Meqsûd kê girt? Te girt. Yanî ême me tewequ dike yanî ev ne bes me tewequ va mêrkana ji mubaderê mezlûm da PYD mubaderê mezlûm Kobanî kuşt. PYD tu gav emelî cedî ji ber va neavêtine. Û ew nikanin muzawedê li ser me bikin bêjin wellahî niha ji diho de ragihandinê wan dibêjê gelek ene kesê tesîdê dike û heta em dixwazin nav mala kurdî bikin ya ku hinek derdikevin ser ti. Baba te tu gav ber yek rêziyê navê tine. Propaganda ke, fetaşa te peqan te gotî ka em bibin yekê bibin yek ça tu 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 girtiye li xananê. Tu dibêjê dehaya, dehaya yanî çi ye? Kuştî ne, hiştî ne. Paşê niha di nav daxuyanê xwe de dibêje gelek xelk wenda bûye li Sûriya û bi hezara. Te felen tiştê ku ene kesê dixwaze tehdîd mesîr. Mesîrê van çi ne? Kuştî ne, bêje kuştî. Hêştî ne, bêje hêştî ne. Bes tu bêje wellahî min çi ez çi li ser van nizanim çimkî ez ne hakim im. Ê na tu hakim î. Têgihişt çawa ne? Ev e dua. Baş e, bi vê daxuyaniya qesedê ya doh birêz Nûrî, ew mubadera ku hatibû terehkirin, ew berev çi aqarekê ve diçe? Ne, yanî me re hez nake bêje wulidet meyîte. Yanî me re hez nake bêje wa mubadera PYD wa mubaderê dixwe, PYD wa mubaderê dikuje. Duh bi berpirsyaretî duh Serokê Encûmena Niştimaniya Kurdî gotî ev beyanê duh, ev daxuyanê duh derketî va daxuyana mubaderê Mezlûm Kobanî tune dike. Va carek din îspat dike ji cada kurdî re, ji dost û dijminê kurda re ev PYD çi na yanî mesela hinek bê PYD û QSD û YPG ne ne giştikî yek. Ev menzûma şirîka qebûl nake. Ewelen ême me îspat kirî û em ê carek din jî îspat kin wek enekese em ê gelek nerm bin û hembêza me ji ey mubadere re vekirî. Belam evana yek şirîka qebûl nakin. Ne şirîkî siyasî û ne şirîkî eskerî û ne şirîkî. Yê dî îtîraf nakin. Yaxî ne ceraîm in te kirin, exta in te kirine. Îtîraf nakin. Divê tu şirîka qebûl kê, îtîraf bikê, mewqifê xwe ji Qendîl tehdîd bikê, mewqifê xwe ji Şamê tehdîd bikê, temamen. Me ebeden ti cara rê li pêş PYD negirt. Ew nakin û hez dikin û yanî hez dikin ji cada Kurdî re bêjin enekese nake û enekese xayîn e û telîma Tirka dibin. Ne bava ne wa ye. Yê me em terefekî kurdî ne û em di hembêza kurdî de man û em di nav cada kurdî ewana derketine dervayî cada kurdî, dervayî hembê yanî di hembêzik din de ne. Kengî PYD bi şêweyekî cedî were nav mala kurdî, mala kurdî ji wan re vekiriye. Yanî eslan Partî Demokratî Kurdistan ji roja çêbûye de navê wê Hizba Yekrêziya Mala Kurdî bû. Ti cara me kes refid nekirî. Tehalufê yekê 86 de, tehalufê dudiyê û Cebhel Kurd û Îtîhad hemû partî çêkir. Anha jî enekese deriyê xwe vekiriye ji hîware re. Belam hîwar ne propagandaya hîwar. Hîwar ne ibrel î'lam ser erdê. Yani yek tecrûbe. Me tenê gotî ka mesîrê neh mirova te girtine bêle bike. Vê jî ne miha jî û ne pa jî. Kê? Pol Pot ji Kambodya hatin Behzad Dorsin girtin. Ne waye. Asayîşî PYD girtine. Başe bêje me kuştî. Niha Îran dibêje me teyara Ukraynaya sax. Tamam. Te hesaba ema tu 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 îtîraf nekî û tu bi zimanekî tehwîşî tu wenda bikî yanî tu bixwe wisa nabe. Ev na yanî ev sîgnalên selbî ne. Em karin bêjin yek helwêstî û yekrêziya nav mala kurdî berev tarîbûneke dirêj ve diçe. Belê ne yanî divê em ne bes ew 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 em bizanin wa bes kî wa dikê ew muhim e. Kî wa dikê ew muhim e. Anha anha hemlak di Facebookê de heye weke eno ene kese nakê û ene kese direvê û ene kese ne wa. Tu nikanê mesîrî neh însan te girtine. Te ji malê di wan revandine tu nikanê tehdîd kî. Ka çi tu çi tehdîd PYD dikê sukra YPG. YPG dikirê sugra qesd. Ba çi wana win manzûma kir. Ka mubadara Mazlûm Kobanê? Sewabiqê vê manzûmê hene. Ka mubadara Abdullah Ocalan li Tirkiye? Wana mubadirak aştiyê hebû. Kê kê têk da? Ene kese têk da mubadara aştiyê li Kurdistana Tirkiyê, Kurdistana Bakur. Ene kese çi eleqe me ba fay 84 kursi di wa fetrê de di fetrê proja aştiyê ewa ku Abdullah Ocalan terh kirî 83 84 kursi di perlemanayê Tirkiya de birin. Û Tirk çûn ba kirin û nekirin werin bi hikûmetê bi me re muşareke kirin bikin nekirin. Yanî baş e mubadera Abdullah Ocalan feşilandin. Nikanin mubadera Mazlûm Kobanî bifeşilînin. Ev îfşal e ji mubaderê Mazlûm Kobaniyê re, îfşal e ji yekrêziya mala kurdî re. Berem ê me ene kes e em li ser wa rê yekrêziya mala kurdî em sor in û em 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 ti cara şûnda ve nakşin. Sozê me dane em ê bikin. Baş. Belam bila bi mesûliyet, bila bi cediyet, bila ew jî sîngê xwe vekin, bila vegerin nav mala kurdî û bila beyanin, daxiyanin wisa dernexin carek din. Baş e birêz Nûrî dawîn pirsyar. Weka te behs kir rewş gelek aloz e. Aliyê dî PYD xwe nade ber yek rêziyê û tu pêngavan naavêje. Em bêjin çareseriyeke bilez yeke hawarçûnê wê çi bê heta ku eva nabe yekrêzî bikeve 40 sedî 50 sedî bikeve ser erdê ji bo Kurdan. Zanê yê me wek enekes e di warê dîplomasî û siyasî de her em kar û xebata xwe dikin û berjewendiya gelê Kurd di ku de bê em ê wê bikin. Û em ê bergiriyê ji ber doza kurdî ve bikin, çi li Cinêf bê, çi li Riyad bê, çi li Stenbolê bê, çi li ku bê, li ku bê. Belam em hêvî dikin ku ene kesêk nege ne ne zîvirî mala kurdî ew PYD eger ne zîvirê nav mala kurdî jî bila guhê xwe negirê, bila bibîne çi li ser erdê dibe ji serê salê û vir de. Çi guhartin dibin. Dinya dihejê. Filan Generalek mezin mesûlê mehwer el-muqawemê hat kuştin. Yanî musteqbel el-muqawemê û pêşeroja Sûriye û pêşeroja hemû têkel bûye. Dinya ser bin qotî hev bûye. Piştî ev ji tu werê. Dehê mehê daxuyankê derxê bijî bava me çi jê em ji ku zanin kî çawa bûye û du 3000 nefer li Reqa ê ez jî zanim li Baxoz sê 4000 nefer wenda bûye. Em jî zanin 12,000 şehîd li bo Dêrizorê û Reqa û Meqa de. Bes yanî mana xwe yanî PYD ne mesûl e ji ber wa şehîd nabe jî 11,000 şehîd li Minbicê û li Reqa û Dêrizorê dane. Nabe. El-î'tîraf bil-xeta fedîle, divê bêjin eger ceddî bin. Bêjin em me filan curma kirî, me filan xeleta kirî, me wa kirî û mesîrê xelkê, zarokê xelkê ne, bila tehdîd kin. Ya dar ma da xelek şer. Em ê yekrêziya mala kurdî biparêzin û eger ew gavekê ber me werin em ê deh gava ber wan, belam ne ceddî bin. Gelek spas ji bo birêz Nûrî Binîmo endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku tu gel min bûyî. Her şad û bextewar be.